Bangvaziyek mişi ela hemme dindar u oldarên Kurda hebe. Barek gran vicdanek mezin ser millê ve ye. Ey seydayên mezin, ey oldarên mezin, ey dindarên mezin, ey ev maneviyata pîroz. Lazım un ne riya Turancıya da bimeşin. Un lazım riya Ahmedê Xanê da bimeşin bi felsefavi, bi olavi, bi baveriyavi ser ernigariya Kurdistanê un dive xette da tekoşina ali olu baverê da bimeşinin. Ne İslamistên nijadperestî Tirka da un bimeşinin. Armanca wan yeke. Dînê ve bikartînin. Ji bo bigên armanca xwe. Ê dîn bikarbîne, ê bawerî bikarbîne, lazım un pişta xwe bivandin. Riya ve riyaya Ahmedê Xanê ye, ê vicdanê ye, ê adaletê ye, ê vekevî û aştê ye.